Dembaş, rojbaş hevalên hêja. Îro em rîçala portekala çêdikin. Wekî hûn di fotografan da di wêneyan da jî dibînin, berê mirov portekalên xwe bi tomerî dikelîne, bi qasî saetkê dikelîne heta ku ew ava wan tan jê biçe. Mirov çawa dixwaze dema wê hatiye ku portekal wetiliya xwe bi ser da kir, nerm bû, êdî temam e. Piştî wê hûnê portekalê xwe derxin, di nav ava sarkin û wana li gor dilê xwe wek min çê kiriye, wek teker jî dikarin hûn jêkin hûn dikarin wê tekerê bikin çarjî jî. û pişt re li hêlekê em şekirê xwe û du bardak ava portekalê dikelînin, bi qasî 3 bardak şekir û 2 bardak jî ava portekala dikelînin, lê baldar bin, ava portekala bi ser re diçe, divê hûn tim tevdin. Li hêla din jî ji êvarê da bi qasî bardak û nîv şekir me xistibû nav van portekalên xwe, wisa hiştibû, nal hêlekê jî ez wa dikelînim. Piştî ku şekir û ava portekalê weke rîçalê tîr bû, ez ê wê jî tevî van portekalak bi hev re nîv saetê bikelînim, êdî rîçala me na portekala amade ye. Di vê rîçalê de me 5 portekal bikaranîn. 5 portekal û 2 kilo û nîv şekir. Her wisa bi qasî 5-6 heb portekal jî ava portekalê, yanî ku karibe 2 bardaqa tije bike.